ببوونەیە 7 ساڵ دەرباز دەبن لەسەر شەهیدبوونە قەهرەمان و تێکۆشەڕێ و لە هەنگێ بناوودەنگ محەممەد ڕەشید ئەو شەهیدێ کوژ مرەتەباتی لەشکری ڕۆژە و دشەڕێ دژی داعشێدا هاتە شەهیدکردن بڤێ بیرئانینێ ئەمەکو پارتی دیموکراتی کوردستانی سووریارێ کەست نازاخۆ شاغی سێمێلێ ئیرۆ ئەم بەشداری vê behiya malbatê bûne yan jî bîranîna malbatê bûne da ku em jî vê şehîdî li bîra xwe û milletê xwe bînin ji ber ku em dibînin şehîd taca serê me ne. Qey qedera milletê me ya qedera milletê Kurd e ku ji roja dijî heta wekî roja îro ji bilî ku hemû muqewîmatê dewletî bûnê pê re hene belê tenê maye ku kerwanê pakrewana didê û bê azadiya xwe dijî. Şehîd ew kesê ku li canê xwe bihûrtiye yan jî ku canê xwe bê beramber didê lewma jî xwe dikê sîsik yan bizirik dibin latekî de dibin berekî de dibin çiyakî de dibin axekî ji axa Kurdistanê de da ku jiyaneke nû vejîn bike ji bo milletê xwe da ku milletê wî jî bi serfirazî û azadî û aramî û pêkvejiyanî bijî. Bi vê bûneyê em daxwaz ji mujtemeyê nêvdewletî dikin ku berê xwe bidine gelê Kurd wekû milletekî sax û zindî wekû milletekî xudan şiyan wekû milletekî xudan hemî muqewîmatê avakirina dewlet bûne Kurdistanê ku karibin arîkar û piştevanê gelê Kurd bin heta ku Kurd jî bigihine qeraxê aştî û azadiyê û serxwebûna Kurdistan û gelê Kurdistanê.